Berdewamî li ser vê mijarê derbareyê azadkirina yan derxistina wan Kurdên Êzidî yan kuçên Êzidî, zarokên Êzidî, jinên Êzidî ji destê çekdarên DAIŞ'ê ku hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê berdewam in, beşeka zora wan hatîne azadkirin û beşeka wan jî hêşta di destê DAIŞ'ê de mayne yan çarenivîsa wan hêşta diyar nebûye. Derbareyê vê mijarê gotûbêjekê digel Berêz Husên Qayidî, Berpirsê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyan li Hewlêrê dê digel me da bîtin. Kak Husên, dembaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê. Dixwazim behsa dawî amar bike ya rizgarkirina kuç û jin û zarokên Êzidî ji destê çekdarên DAIŞ'ê. Heta niha çend hatîne azadkirin û çend jî mayne? Belê gelek spas îro 10 sal temam bûn ser wê komkujiya bi serê Kurdê di Êzdî de hatî. Bi vê helkeftê hezar silav li giyanê cangoriyê di Êzidxanê û hemû şehîdê di Kurd û Kurdistanê bin. Îro li Herêma Kurdistanê çendîn çalakî hatina kirin bi taybetî şik ew ya Zankoya Kurdistanê li Hewlêrê û Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiya li ser astekî bilind hate geran û îhtîmam pûte bi vî babetî hate kirin. Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiya li sala 2014 li ser biryara Birêz Kak Nêçîrvan Barzanî hate damezrandin. Yek ji armancê wê serekî ew bû ku dîvçona babetê girtiya û rizgar bûa mû. Li wî wextî ku amarek hate çêkirin, bi gorê wê amarê bo me diyar bû ku 6417 kes yê dibûyne êxsîr keftine destê tîrorîsta de. Li wî wextî û heta noka 3579 kes wê hatine rizgarkirin, bi gorê wê amarê ku nêzîkî 2596 kesa heta niho yê dimayîn û karê me yî berdewam e û dê yî berdewam jî bit heta êk kes mabit. Zor baş e. Kak Husên, Yanî dibe ku zorbeya ew kesên ku nehatîne azadkirin yan çarenivîsa wan ne diyar in, hêjta li bendê ne. Yanî hêviyek heye, emelek heye ku kesûkarên wan, kiçên wan, zarokên wan vegerin. We zanyarî hene li gorî ew planên we darêjtîn li ku derê ne, di jiyanê de may ne, li Iraqê ne, li Sûriyeyê ne, li welatên din e. Yanî li gor ez naxwazim biçe nav naverokê lê we zanyarî hene ew li ku derê ne, planên we çi hene derbarê vê yekê? Belê ku piştî nemana tîroristê DAIŞ wekû çekdar li wan devera planê ma şêweyekî dî hatine guhartin. Belkû ku pêtivî zanî ku ev plana wekû teamil gel vê planê bête kirin bo hindê wekî îro roj. Çunku berî hingî DAIŞ li wê minteqê hebû planê me cuda bûn. Wextê DAIŞ nemayî planê me kefte di qonaxeke dî de. Em rabûn me çend doseyek çêkirin, dosa welatê Iraqê û dosa welatê Sûriye û taybetî şik dosek bo kempa Holê. Bo me diyar bû ku jimareke zor heta noka kes û karê me îtsaxin jiyan de mayne. Bi taybetî şik li Sûriye û bi taybetî tir li Rojavayê Kurdistanê di nav kempa Holê de. Ku me pêzanînê taybet wê tên ku piştî ew doseya bo re hatîne vekirin, ku pêzanînê tên ku heta niho jimareke zor di nav kempa Holê de wê tên, belku jimarek li ciyê dî jî wê tên û li welata dî jî wê tên. Bi her hal nivîsîngeha rizgarkirina revandiya, karê wê ê serekî ew e, dîvçona babetê wan biket, ka ew kes û karê dima heta niho li kê derê ne, li çi şêweyî ne û plana taybet bo re her kesekî yan her ciyekî planeke taybet bo re tête danan bo rizgarkirina wan wekû Yê diyar û em gelek cara dezgehêt mîdyayî de amajê pê deyn her maweyekî carekê ku kar li ser hindeka tête kirin bo rizgarkirina wan. Bêguman nokeşik kar li ser hindekî dî wê tête kirin. Înşaellah rojê dibêt de ku dê ew ji êna ragihandin ku dê êna rizgarkirin. Her hal êkiş karêt me ê serekî ew e ku em xweşiyekî pêxîne nav wan xêzanêt ku kes û karêt wan girtî de. Zor baş e. Kak Husên, ji bilî karên nivîsînga rizgarkirina revandiyan û hewlên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Û her îro Serok Barzanî jî Serokê Hikûmetê, Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir, cexit kir ku heta yek revandî mabîtin hewlên me dê berdewam bin. Ji bilî Hikûmeta Herêma Kurdistanê, yanî layanê Iraqî, layanê Komelgeha Nêvdewletî hemaheng û hevkar in ji bo rizgarkirina revandiyan. Ciyê daxê ya ku eva bo mawê 10 sala hawar û gaziya me her ew e. Bo hindê. ku ne bi tenê pîviya Herêma Kurdistanê ve mînd belku pêtiviya welatê Iraqê ji bête ser xetê. Çengo ew kes û karê dima heta noka li îdariyên tabiî bajarê Mûsilin ser bi Iraqa Fîdral ve. Lewma wacibê parastina wan, wacibê rizgarkirina wan, wacibê qerebûakirina wan, wacibê îadet tehîlkirina wan bi derece êk dikevte ser hikûmeta Iraqê. Belê ez li hêre dê bi raşkawa nebêjim. Ciyê daxê ye ku heta noke jî hikûmeta Iraqa Fîdral bo babetê rizgarkirinê yek pêngav jî nehavêtiya. Bo babetê di qerebokirinê wan şik tenê şik êk yasa wa derkeftî yasaya rizgarbûwan. Ew re yasaya ku derkeftî bi rastî jî pêngaveke baş a bo rizgarbûwa û bo girtiya. Belê ew yasaya li sala 2021 li meha şeş kefte di warê cêbecêkirinê de. Li wî wextî û heta noka ez dikarim bêjim 20 yan 30 sedê şik wê yasayê nehatiye cêbecêkirina. Eger hat û Her sê sala yan sê sala bitir em 20 sedê an 30 sedê ji wê yasayê cêbecê kenî. Kewate bo me gelek salî dibin. Ev kes û karê dima. Wez'ê wan ê saykolîcî xirab a, wez'ê wan ê meîşî xirab a, wez'ê wan bi her şiklekî xirab a. Pêtiviya ew yasayê derdikevin bi zûtirîn dem bikevine di warê cêbecêkirinê de bo hindê ku ev kes û karê dima bêne qerebokirin. Qerebowa madî, qerebowa manewî, harîkarîkirina danayî bo dana mûçekî. Bi tenê ji ez bawer dikim heta niho kar li ser jimareke ku we hatiye kirin bo babetê mûçeyî. Babetê lêgeriyanê ku teşkîlkirina lijnekê lêgeriyan wan kes û karên me di berze heta niho nehatiye kirina. Babetê qerebûwakirina wan nehatiye kirina. Babetê xwendina wan nehatiye kirina û ev yasaya rastî şek yasayeke baş e, xalid baş wê tê de heyîn. Hemû şit di berzewendiya wê xelkê me de ne. Belê necîbecîkirina wê bi rastî ji xwe bûye ciyê diltengiya me û rizgarbûya hemû xelkê Kurdistanê. Lewma şêx ev rêya kanalê we ê berêz em daxwaz dikin li ciyê Iraqê ku bi zûtirîn dem ev yasaya hemû bête cêbecêkirin bo hindê de hindek cuzekî besît ji wê nehamatiye bi serê wan de hey ku bête qerebokirin bo re û bête çareserkirin. Zor baş e. Kak Husên Kurtî yanî her aliyek behsî cêbecêkirina rêkefnameya Şingalê dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê perûş e ji bo cêbecêkirina vê rêkefnameyê û lanê sûdmendê rêkefnameyê jî xelkê Şingalê û derdorê wê ye. Baş e boçî Iraq cêbecê nake di heman dem de boçî lobiyeka komelgeha nêvdewletî dirust nabîtin xwe îro wezîrê derve ya mijin bibore balyozê Yeketiya Ewropa jî li Iraqê daxwaz kiriye ku ev rêkefnameye bê cêbecêkirin ku di berjewendiya xelkê Şingalê de ye. Yanî boçî Yeketiya Ewropa, Emrîka, welatên Rojava zixtekê, fişarekê li Iraqê nakin ev rêkefname bê cêbecêkirin? Îdi di berjewendiya Êzidiyan de, di berjewendiya Şingaliyan de ye. Take hêvî an dawî hêviya xelkê me ew bû ku ev rêkeftina di navbera hikûmeta Iraqê de û hikûmeta Herêma Kurdistanê de bête cêbecêkirin. Xelkê me gelek piroşê hindê bû ku ev îtîfaqiye bête cêbecêkirin. Bo hindê her çû nebit da hindek ji ew nehametiya bi serî hatî bête qebûkirin. Belê bi re'ya min necidiyeta hikûmeta Iraqê di vî babetî, nexwemxoriya hikûmeta Iraqê bo babetê Kurdêt Êzidî ev e êk ji xalêt here giring e bo necêbecêkirina vê îtîfaqê. Dîsa bi re'ya min ku ecindatêt xaricî ê ji dervey Iraqê ku bi tesîr li hikûmeta Iraqê tête kirin bo hindê ku ev îtîfaqiya nête cêbecêkirin. Bi her hal ev e deh sal temam bûn eger ev pêngave nehatine havitin. Em li hêre daxwazê ji komelgehên nêvdewletî dikeyin ku fişarekê pêxine ser hikûmeta Iraqê bo hindê ku ew rêkkeftine bête cêbecêkirin. Ew rêkkeftine ji xalê wê gelek berjewendiya xelkê me dane. Xelkê me bi tenêyî mistefîd e. Belê necêbecêkirina wê Eger bi Kurdî her çende demê min jî nemaye ava ji min re dibêjin dem temam bûye Kak Husên bi Kurdî yanî Êzidiyekê zor xelkê Êzidî zor li Yeketiya Ewropa li Emrîka hebûna wan heye. Hinî boçî lobiyekê dirust nakin. Îtir ew welatên ku danpêdanan bi cînûsayîda Êzidiyan danaye boçî givaşekê li hikûmeta Iraqê nakin ev rêkefnameyê cêbecê kin. Ev e ne di berjewendiya Herêma Kurdistanê de ye, ne berjewendiya hikûmeta Iraqê, berjewendiya serekî ya xelkê Êzidî ye, xelkê Şingalê ye. Çi wext û çi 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 wekû xelkê me yê Êzidî evêr ku ji derveyî welatê jî bi taybetî ji li Ewropa û Amerîkê cihê dî gelek cara şik hemû ji daxwaz dikin ku ev rêkkeftine bête cêbecêkirin. Dîsan ev ev dewlet û hikûmat û perlemat perlemanên ku îtiraf bi cînosayîda Şingarê kirî bi taybetî şik Elmanya daxwaza wan şik Ew e ya serekî ew e ku ev îtîfaqiye bête cêbecêkirin. Necêbecêkirina vê îtîfaqiyê berdewamî bi cînosayd kirina Kurdêt Êzidî ye daye. Heta ku ev Êzidî, Kurdêt me yêt Êzidî di bin van kempa de dijîn, di bin vê germê de, di vê sermayê de. Em hesab dikin ku cînosayd ser me ye berdewam e. Take rêga li ber berdevê hikûmeta Iraqê, li ber dergehê komelgehên nêvdewletî ew e ku ev îtîfaqiye bête cêbecêkirin û xelkê me ji vê nehametê wan bête derê û hîç rêyeke dî nîne û pêtiviya her lazim e ev îtîfaqe bête cêbecêkirin. Birêz Husên Qaîdî, Berpirsê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyan li Hewlêrê digel me bû. Gelekî spasî hûn her hebin.